Şofêr nûke yê neçar bûyn berê xwe bidene Mîsilê li Mîsilê benzînê wergirin. Nayîf Remezan çûye Mîsilê, nûçegihanê Rûdawê ew dê zanyariyan dete me. Nayîf dema te baş bîtin. Di şey bêjeya me weke rêje heta çend xelkê Dihûkê şofêrê Dihûkê berê xwe dene benzînxaneyê di Mîsilê û li Mîsil jî benzînê dene wan yan ne û bi çendê ye? Hewar ka çend xelk têtin min ev pirsyare ji xudanê vê panzîxanê kiriyan ku kargeriya vê panzîxanê kiriye ka çend xelkê Duhok Hewlêr têne vêre gotî teqrîben hemşîn bîjîn heta 70 sedeya ew xelkê têne vê panzîxanê xelkê Duhok û Hewlêr in taybetiya panzîxane dikevîte rexê çepê yê Mîsil û taxê Heyil Erebî ye bêjniyan gereka Heyil Erebî ye. Ev e di nava sirayê de sê trombêl dîf êk wan yê di Hewlêrê bûn. Ev e jî Hewlêr e, ev e Duhok e, çendîn trombêlê dî ev e jimare Duhok e we sira wê jî ev e dîmayîka sirayê ye. Yanî zor zor çarêkek heta 20 deqîqeyan ew şofêrê li vê re têne sirayê de digihene nava banzînxaneyê û banzînê dadigirin. Her şofêrekî maf heye 40 lîtran werbigrîtin ew ê ku bîtaqe hebin. Pilît hebin, ji ber ku hemî kes li vêre neşêtin banzînê werbigirîtin pêdivî ye bîtaqet gel dabîtin. Vêca xelk heye ji xizm û kes û kar dost û hevala wergirîtin. A ev e jî Duhok e, ev teksê jî jimara wê Duhok e li Duhokê hatiye. Ev ê ku bîtaqe hên 40 lître bi 18 hezar e wergirin. Xalo tu çawa nî? Tu ji kî ve hatî? Sêmêlê. Ji Sêmêlê. Taybet û banzînê hatî? Belê mame. Boçî li Sêmêlê nebû? Sêmelê mam nîne kêm e. Ez çi panzîxana çimêl Duhokê dibêjte min nîne. Panzîxana xir girtî ne. Belê mam. Û li vêre çawa? Û li vêre baş e. Li vêre ticariyê hey û bîtaqê jî hey. Çendê dagirî? Ticarî bi 750 ya, bi 700 a dine me. Bîtaqa 450 a dine me mamê. Fûla wê dibîte çend? Fûla wê teqrîben bi te 19,000. Ber berkevî dibê li hewl Duhokê ev vêrê? Belê mam berkevî bo teksî gelek e. Bo teksî berîn kê bike hekî me hesêb dikir ser 1350 ya berî noke 37,000 ferq bî. 37,000 bo teksî gelek e. Belê mam. Tu heftî çend cara tê mîsir? Heftî sê cara du cara ez. Tê mîsir? Belê mam. Bila xweş destê te xweş. Xalo ka bes ew bîtaqe zehmet nebîtin. Ev e ya banzînê ye. Tu ji Duhokê hatî. Ev e jî ji Duhokê hatiye. Ev bîtaqe ye vê vê bîtin heta bi şêv çite nava banzînxaneyê û banzînê da bigirîtin. 40 lîtran dê wergirî bi 18,000 e banzîna adî ye bi 450 dînara ye. Nokel Mîsil bi giştî banzîna adî ye bi tenê eva 450 dînarî ya bazirganî jî bi heman şêwe heye. Bo nimûne eger vêrê jî te negehiyê li ser cadeyan heye bi cilîkane tête firotin. Cilîkanê wê 18 lître in ya normal bi 16,000 e ya muhesen heta 18 19,000 e tête firotin li vêrê. Xelkekî zor bo nimûne ha ev e jî jimare Hewlêr ev e jimare Duhok e. Ev e jî pemaşê we Duhok e ji Duhokê hatiye. Beşa here zor e evê di vê sirayê spêdê were em li vêre xelkê bi taybetî Duhokê ne û yê di Hewlêrê jî têne nava vê sirayê bi wergirtina banzînê û qesta mîsil dikin. Ji ber ku li Duhokê dest nakevîtin hewar beşa here zora banzînxaneyên Duhokê ya super û mihesin nîne. Eva 750 dînarî heye beşek ji wan ew ya 750 dînarî ya palpiştîkirî heye. Duye çûme 17 banzînxaneya li ser cadeya Barzan bi tenê du ji wan e banzîn hebû. Yê dîke beşa here zora wan banzîn nebû û tabloyê wan sifir bûn li serê. Ji ber wê yekê jî ev lode li Mîsil jî çêbûye. Yanî weko kargeriya banzîxanê dibêjin eger ji ber bo nimûne ev xelkê ji Duhok Hewlêr nehatiba renge ev sira jî durist nebiba sira wê ne hind dîr û dirêj e. Ji ber wê yekê jî yanî xelk neçar bûye ku ha xalo te tiştekî dibêjî? Mam daxwaziya me ew e yanî çarekî li vê panzînê bête kirin xasan bo sayiq teksî ye. Yanî vêga vê em sayiq teksî hemû bo panzînê şûr dikin an bo xwe şûr dikin bo malê. Yani vê gavê li fola panzînê çi ser me li wêrê teqrîben 40 50 hezar e. Vê gavê nefer hezarî du hezarî ez kengî 40 50 hezar e şûr kim. Eniza bo panzînê şûr kim, bo malê şûr kim. Yani bo we tasarrufît yani bî bay. Ji kuwalîtiya wî çi nîne ya defiya me. Xudis me cê bay. Cê were vêrê tu bo çi xwe. Erê. Kuwalîtiya vêrê jî baştir e. Kuwalîtiya vê gele baştir e şiya wêrê. Ya 405 dinarî. Ya 405 dinarî ya vê adiya vêrê me hesina def me. Aha. Bela xalo. Tamam destê te xoş. Ava jî şofêrê Duhokê ye. Ev e jî jimare Duhokê hewar yanî ev e beşa here zor e wan eva ku me nîşa da jî xelkê Duhokê ne têne mîsil bi wergirtina panzînê bes pêdivî ye bîtaqe hebin bes ev e rûnkirinek bo xelkî yanî bê bîtaqe neşên bihêne vêrê panzînê werbigirin. Baş e. Ev e bi tenê benzînxaneyeke li Mîsil û hejmareke zêde ya şofêrên Duhokê em tê de dibînîn. Benzînxaneyê dijî bi heman awayî ye eger wisa bît mirov çê dibêjîtin qerebalixî li Mîsil jî çêbûye benzînxaneyan. Li Mîsil qerebalixî dirust bûye hewar. Ev e navenda Mîsil e. Bo nimûne ev e banzînxaneya rexê dîke bêjnê Mecmûa Elwêrê jî banzînxaneyeke mezin heye bi heman şêwe sira dirust bûye. Lê ev siraye Hisse ye ya hikûmî ye yanî diyarî kiriye bo nimûne heta saet du yan jî heta saet sê êdî dê bi dîmayî ketin û heta roja dîv de demjimêr heşt heta ew hissa ku bo têtin bo nimûne banzînxaneye 240 hezar lître heye kêmtir heye zêdetir li gorî mezinî û biçîkiya banzînxanê rojane bo têne dabînkirin we ew banzîn hête dabeşkirin heta ku ew birê li ber dest dîmayîk bêtin êdî rewş bi vî rengî ye. Banzîxanê dît ku dikevne madê 140 bo nimûne heye li Feydiyê heye li deverê dî heye li Elxuş sireyê di wan e dîr û dirêjtir in hewar ji ber ku lodeka zêdetir li ser e banzîxane hejmara wan kêwe sira dîr û dirêjtir dirust dibin evê senterê mîsil sireyê di wan e dirustbûyne sira hene lê ne hin dîr û dirêj in min got yanî gelek tu di sireyê de bibînî 15 heta 20 deqeya dê mîne sireyê de û dê Gehye panzîne ev e jimare Hewlêr e. Xalo tu li Hewlêrê hatî? Ha walla anî Mislawê min. Mislawê? Ey naam. Aha. Tamam usta. Ev e jimare Hewlêr e belê xelkê Mîsil e. Yê dîke jî bo nimûne ev e hêdî hêdî li vêrê banzîna wê ez li kargêriyê bûm gotî berev dîmayîkê çîtin renge heta kêmtir ji demjimêreka dîmayîk bêtin û êdî dergehê panzîxanê bihête girtin.